Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku bernamê Êvara Badînan li rojanên tête pêşkêşkirin. Rabîtin mêvandariya kesanek yan çend kesan e. Wekî li vêrê giftugoyek bête kirin. Çi ew giftugoya ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî ev rû kem rabûne mêvandariya mamostayê zor hêja Mamosta Mehsin Osman endamê Perlemanê Iraqê. Babetê me yê ev rû ke a nehiya Xwedê diyê girêdayî bitin bi wê çendî ve piştî ew hêrişa hatiye kirin bo ser Perlemanê Iraqê û vegerandina an em bijîn hatneveya Kurda bo Herêma Kurdistanê û neencamdana rûniştinên Perlemanê Iraqê lê diyar bû ku dubare ev rûniştinên perlemanî berdewam bûn. Babetê me dê hindê bîtin Ka rûniştina Perlemanê Iraqê ser çi esas bû û Kurd û vegeriyana wa li ser çi binema bû? Boçî Kurd razî bûn vegerne ve Bexda? Çend giring e ev rûke peywendiyên Herêma Kurdistanê digel hikûmeta Iraqî yên peywendiyên mikum bin. Heman dem de em dê behsê wê çendê jî keyn ku ew pareyê qerz ew ê ku hikûmeta Iraqê wergirtiye yan dê wergirît dê bara Herêma Kurdistanê çi bîtin nava wî pareyê de û dê behsê wan kara jî keyn ew ê perlemantarên Kurd wekû fişar ê xistiye ser hikûmeta Iraqê aya şiyane fişarekî dikin bo wekî ku mûçe yan butçê Herêma Kurdistanê bête hinartin. Ev pisyar ew çendîn pisyarên dî yên wekî va dê digel mamostayê berêz hêne giftûgû kirin. Hînên hêja jî şên pireya wan jimara wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara we wî dête giftûgû û gengeşe kirin. Mamosta destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara Badînan. Gelek spas, memnûn bû hewa û bû kesên pişt komîrî û bîneran. Zor zor spas. Mamosta wekû diyar ku berî çendekê bû ew hêrişa hatiye encamdan şilayê xwepîşandera ve ku tate gotin şilayê em bêjîn Muqteda Sadr rabûbû em bêjîn komkirina wî xelkî û hêrişkirina ser perlemanî ve. Lê diyar bû ku di van demên dawiyê de ez bawerê me çend du celseyên perlemanî hatine encamdan û rûniştin hebû. Kurd jî vegeriyane ve Bexda. Ew bû ku Kurda digotî vegerandina me bo Bexda dê geleka bi merc û yan em bêjîn ta radeyekê dê bi zehmet bît. Destpêkê em dê bêjîn ser çi binema perlemanê Bexda rûniştinên xwe encam dan û çend ev halete tête ve çaverêkirin ku dubare bîte ve. Belê gelek spas. Yanî em zanîn li wextê ku da hikûmeta Malikî çêbîtin heyva heşta 2014 wêrê jî Kurda gotî em beşdarî çêkirina hikûmetê nabin wek endam perleman gotî em naçîne di hola xwendina bernameyê wîzarî yê ku Ebadî lê dawiyê Kurd çûn yanî bêyî ku ew mercê Kurda qebûl bikin Kurd çûne jor ve. Fişarek li ser bû. Yanî fişarek xiste ser Ebadî û hikûmetayî ku em wek perleman beşdar nabin lê diwayekî ew mercê Kurda daxwaz kirin bi cih nehatin û çûn beşdarî kombûnê û danana hikûmetê bûn. Xala duy ew e ku sîhî çarî ev sal e ku rewtê Sadr layengirê twî hêriş kiriye ser perlemanî. Berî ku hêriş bike ser perlemanî serokê fraksiyona wan ya Sadr bi navê Hakim Zamilî di perlemanê de bi awayekê vekirî gotî heker hûn mercêd me wekî ehrar yanî ya rewtê Sadr heker hûn bi cih neyînin em dê bêjine xelkî bêne ser perlemanî. Yanî di hola perlemanî de bi awayekê vekirî got ew bû sîhî çar piştî ku teqrîben dewama perlemanî bi dawî hatî ew hêriş hate ser perlemanî. Ew hêriş hate ser perlemanî ne girêdayî hindê bû ku dijî Kurda bû an dijî layanekî bû belkû rewtê Sadr dijî perlemanî herhemiyê bû û daxwaza we ew bû ku her sê serokayetî bihêne guherîn, ew her sê serokayetî di vê qonaxa derbas re, mebest ser serokayetî serokê perlemanê hikûmetê wî komarê bû, di va vî demê derbasbûyî de neşe bi erkê xwe re bin, ew sozê de neşe bi cih bînin, ji ber hindê divêtin ev her sê bêne guherîn. Di encam de ew bû hêriş hate kirin, ji ber hindê hêriş ne dijî Kurda bû ku Em bêjin tenê ewa Kurd kirine armancê xwe da Kurd bêjin em diçîn an ne, Kurd ne mecbûr in xwe bikene layenekê vê hevkêşiya di nav mala Şîî de hey. Boçî Kurd dê bine layenek, xelkê Kurd hate girtin, xelkê Şîe jî hate girtin, serokê Fazîle lêdan xwar, hate birîndarkirin ji layê xwepêşanderan ve. Yanî bi kurtî Kurd ne layenekê vê kêşê bûn ya ku di nav mala Şîî de hey. Ji ber hindê Kurd bêjin em diçîn neçîn yanî Kurd divê xwe nekene layenek ji vê kêşê. Zor baş e. Mamosta cenabê te li destpêkê behsê hindê kir ku danana hikûmeta em bêjîn Ebadî da Kurd wextê be destpêkê gotî beşdar nabîn lê piştî hingî beşdar bûn û bêyî merc yan em bêjîn bêyî hîç tiştek bi dest ve bêt. Tu nabînî ev halete dibêne pêngava êkê ya destpêka xerabiyeka mezin. Çimku wextê li mercê êkê ez paşgez bim, ez bijme te bû min dê vî tiştîkê yan heker nahême digel te de dîmayê hema bê merc bêm gel te birûn me xwarê. Eve nabîte pêngava êkê ya xeletiyê ku em bijîn hemî endam parlemanentarên Kurd destpêkê kirî. Pizra min nexweşketina Mam Celal nexweşketina Iraqê û ya Kurda bû û helwêstê Kurda beramberî hemû layenên Iraqê, Erebê Sunne û Şîe ve helwêstê Kurda lawaz bû, rolê Kurda tu yê de lawaz bû. Yanî nexweşiya Mam Celal nexweşiya Kurda bû digel Bexda û nexweşiya Iraqê bû wek pêk hat. Rast e yanî heta nûke endam parlemanê Kurd ew 65 endam parlemanê Kurd yê her pênc fraksiyona Bê ser in yan bê xudan in yanî heta nûke ev şandê ji Kurdistanê diên ser astê hizbî bin an ser astê hikûmî bin diêne wê rê qet têkeliyê digel endam parlemana çênakin gel endam parlemana narûnîne xarê yanî alûgora xwendinên cudayê di endam parlemana ser wa hûrkariyê ku li Bexda zanin şandê di me nayên gel wa rûnîne xar berî ku digel hikûmetê rûnîne xarê yan jî piştî ku digel hikûmetê rûnîne xarê Ka çi tişt hatine îtîfaqkirin, çi lêkhatin hate kirin, ewa tişta nabêne. Yanî serokê fraksiyonê me hema bi xwe hindek kara dikin lê her tiştek bi senga xwe diyar dibîtin. Ji ber hindê Ebadî gotî ez ê hikûmeta xwe bê Kurd çêkim. Tête gotin ku parlemantarên Kurd dikevne dem bo demî dikevne bin fişara em bêjîn layenê xwe yê hizbî her êk biryarekê de taybet em bêjîn serokên fraksiyona. Boçî parlemantarên Kurd jêr em bêjîn fişara hizba xwe kar li Bexda dikin? Boçî jêr fişara wê çendê nabît ku êk dengê Kurdî li Bexda hebît? Bîtin layenek em bêjîn yê cenabê te bêjtê ho bikene, layenê dî bêjît we nekin. Eve vavartinê di nava hemî em bêjîn parlemantarên Kurdî de çênaket, nabîte derzeka mezin ku destê her Kesekî zî bigehîte nava parlemantarên Kurd. Min cenabê te kire nimûne çimku tu rûyniştî, ên bîtin êkê dî tiştekê mezintir bijî, tu bijî ez ê digel nînim. Boçî dê jêr fişara hizbî bît, boçî jêr fişara dengê Kurdî nabît li Bexda? Yanî em dizanîn heta nuke endam parlemanê Kurd ew ê li Bexda reftarê tu pitir wesan wekî endam parlemanê Hewlêrê ne. Yanî wekî nûnerê Kurd li Bexda, wek nûnerê Tu wêrê tu sonda yasayî dixwî ku tu wek Iraqiyek yanî berevaniyê ji mafê xelkê Iraqê bi giştî dikey. Tu ne endam perleman li wêrê tenê xema te sê parêzgeh an çar parêzgeh bin. Li gor destûrî li gor sondinê sodxwarinê divêt mirov berevaniyê ji Basra biketo, ji Umara biketo, ji Hille biketo, ji bajarê dî jî biketin. Lê mixabin endam perlemanê Kurda ne besî Kurda yê Şîa û Sunna jî yanî bi giştî perlemanê Dê behsê xwe keyn çimku wekî gotî em her êk û yanî em xwe li bi navê bi navê lîsta û ew lîst bi navê yanî parta çûyîne wêrê û em li jêr sîber û rênmayê di parta herekat keyn û serokê fraksiyonê me gelek cara wextê beramberî hindek tişta aloz dibin yan nagihine encama yan neşên biryarê biden vedigerine vegerê dixwe Ku serkirdayetiyê siyasî ne digel wekê kelî çê dikin pişt re êdî tên biryarê den ser gelek cara gelek qanûn têne darêtin ku girêdayî bi meselê cotyariyê ve hey, gelek pêş pêşmergayetiyê ve hey, bi sinûra ve hey, madê 140 ve hey. Li wî demî gelek cara vedigene vegerê dixwe wekî serkirdayetiya siyasî ku ev biryara çi biket an çi neketin. Ser mesela muwazenê dîrekt digel serkirdayetiya siyasî xetê vekirî bû ku çi bête kirin çi neyête kirin. Ji ber hindê Parleman di Kurdistanê bît an li Bexda bîtin hêşta formê xwe yê parlemaniyê wekî parlemanê dinyayê wernegirtiye ji ber hindê jî parleman Hewlêr hate dagîrkirin Bexda jî hate dagîrkirin. Ev e bû me mezekê dete me ku hêşta parleman bû me zû ye an hêşta em rolê parlemanî tênagehîn an hêşta em neşên bi rêka parlemanî xwe bideyne îfadekirin bi rêka parlemanî em xemê xwe bigehîne dinyayê yan jî ew qanûn û çavdêrê di parlemanê de bête kirin, xelkekî gendel bête gazîkirin bo dadgeha yan jî fişar ser hikûmeta Bexda an hikûmeta Hewlêrê bîtin çunkî di va du salê derbasbûyî de bîtin yanî muwazina 2015 û 2016 li jêr karîgeriya endam parlemanê di Kurd ew bû ku Ew rêjeya 17 sedê her wekî xwe ma. Di va du sala de dermala yanî muxeseset pêşmergeyê hatine zêdekirin ku hikûmeta Iraqê dermalê pêşmergeyê bidetin. Ev e layenê muwazinê ye, layenê destûrî, layenê qanûnî, layenê çavdêrî. Lê belê dema hikûmeta Hewlêr û hikûmeta Bexda pêk nekin ew ne karê perlemanî ye, ew cihetekê tenfîzî ye, perleman cihekê cihekê qanûnî û çavdêrî ye. Perlemanî heta nike bi hemî layana ve yê di Kurda. Dewrekê başî dîtî di va xala de. Ema hikûmeta herêmê hemû pêkhatê xwe ve, hikûmeta Bexda hemû pêkhatê xwe ve êk neket bo mesela cihbecihkirinê an tenfîziyê, ew guneha mezin bo perlemanê nazivirî. Zor baş e. Mamosta, pisyareka cadê dê gehîn me cenabê te. Xelkê cadê dibêjîtin perlemantarên me li Bexda tenê çin mûçê xwe wergirin wekû fermanberekê û têneve û fermanberekê ku bê Lêkolînewe digel ket bîtin fermanberî cihekê heke rojekê nehêt rêveberê wî dê bînît ew cihe vala ye dê lêkolînewê digel ket tu bû nehatî dê mûçê te hinde hête birîn û heta dîmayê lê bêjin bêjin ku perlemantarên me li Bexda tenê mûçê xwe wergirin û lêkolînewe jî digel nayête kirin kes nabiştî tu evrûke hatî yan tu duhî nehatî yan tu her ro hatî û heta dîmayê lê di heman dem de Dibêjin ku hîç rojekê dakokî li hindê nekiriye ku mûçe û budca herêmê bête hinartin. Çinku rast e hewe pesend kir 17 sadê. Bes hema min girtî got ba 20 sadê jî. Ma wextê nehêtin. Yanî çi 17 bît ev tinê jimare ne. Tinê dilê xelkî pê xweş bît ku dê 17 sadê hêt piştî hingî çi destkewt nîne. Cenabê te dibêjîtin me we kir ku 17 sadê çêbît. Lê bila hikûmeta herêmê em bijîn û digel ya Bexda vê kel bo yekê ku bête cêbicêkirin. Hîn neşiyane Bexda min girtî. Hîn neşiyan bêjine Bexda û mefrîk hewe tenê wekir ku pesend bî. Hîn neşên fişarê jî bêxine ser hikûmeta herêmê ku pabendî biryara bin gel êk. Ne ku xwe bo êkê bişkênît yan bêjîn ew êdî xwe binişkîn. Pabendî biryara bin bo êkî ku ev 17 sadeye bête firêkirin û mûçe jî bête firêkirin û xelk jî nebişte hewe hîn bes yê mûçeyî werdigirin. Baş e gelek spas min got destpêkê de yanî em wek Bexdan li Hewlêrê hêşta em negeştîne hindê ku bizanîn perleman çi ye carê karê perlemanê çi ye. Peyva perleman xwe weke tu bike kurdî yanî diyalog yanî gengeşe yanî danûstandin. Yanî perleman cihê danûstandinê ye. Perlemanî de her kesekê rojekê beşdarî rûniştinê nebîtin nîv milyon ji meaşê wî tête birîn. Tu heker hemî rojên heyvê pişikdar bî dê çend milyona wergirî? Heker te meaşê perlemana gelek qonaxa re derbas bûn. Yani heta nike nêzîkî 65 sadê meaşê perlemanê te nekêm kir. Ne besî endam perlemana belkî wa karmenda jî ev ê ku perlemanî de kar ken û her sê serokayetiyê de parê tu hatine kêm kirin 65 sadê û hemû dinyayê de endam perleman parekê baş werdigirît. Bes heke mirov pirsyar ket bo çî parekê baş vegirina perleman? Yani li Tirkiya bî, li Almanya bî, her derê bîtin. Endam perleman cihekê çavdêrî ye. Cihê çavdêrî dema ku mûçeyê wî yê kêm bît, çêbît bertîla wergirîtin. Reşwê wergirît, bertîla ku bo çavdêriya xwe kêm ket. Lê dema dahatî wî yê baş bîtin, hewceyê beramberî xwe nebîtin ku ez behsê giştî dikim perleman çi ye. Yani mesela Tirkiya bît, Almanya bît. Mesela Almanya endam perlemanî mûçeyê wî 8000 euro ne. Bes fermanberekî meaşê wî 2000 euro ne. Ji ber hindê ku da ew çavdêriya xwe da xwe neda gêrê beramberî yê beramber bû bû bertîlê filan bêvan divêtin dahatekê baş hebîtin û yê karê wî yê vekirî bît ku şê seredana biket hatin û çûna biketin û harîkarê xelkî biketin çi madî çi manewî. Ev tiştê ku dibêjin mesela endam perlemana çi nekiriye yanî divêt em çi bikin? Yanî ez behs dikim ku endam perleman ew in mesela çavdêrî û daretina qanûna ye. Dema daretina qanûna di muwazinê de beşê Kurda wekî xwe ma nehate kêmkirin û du sala de beşê dermala pêşmergeyê hate zêdekirin. Dema ku hikûmeta Bexda û Hewlêrê pêk negetin û hikûmeta Bexda dema daxwazê ji Hewlêrê diket bêjîtin dîwana çavdêriya aboriya Bexda digel dîwana çavdêriya aboriya Hewlêr pêk ve komîteka hevbeş bête çêkirin ku ji 2004 heta îro ka çi parê Bexda li dûv Hewlêr hatîne û çi parê Hewlêrê li dûv Bexda çûne bila ew komîta hevbeş ser mêzekê rûntexarê herêk belge û argumentê xwe berdest ketin. Di wî demî de heker Bexda qerdarê me bîtin dê Bexda para dite me heker em qerdarê Bexda bîn dê em para deyne wat. Eva du sala da ku du sala an kêm zêde ku mûçe û para nehatine dan ew dê bine qerek hingî ser Iraqê. Bes heke te muwazine de derbas nekiriban an te got bi em naçîne wêrê Kî endam bû di vê komîta ewa ku cenabê te behjêt kir ku dî bi çûna vî lawlayê dî biketin? Hîn endam perleman bûn yan em bijîn hindek kesên dî ku ji derveyî perlemanî bûne endamên vê komîtê ku dî bi çûna ve her du la bikin? Ew komîte cihetekê cêbecêker e yanî tenfîzî ye yanî girêdayî hikûmeta Bexda û girêdayî hikûmeta Hewlêr e girêdayî her du wezaretê malî ye. Hîn neşiyan fişarê ser hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin ku budce ku pabendî hindek biryara bîtin Bo yekê ku mûçe û budçê herêmê bête hinartin. Hemî perlemantar bi êk deng. Em neşê hemî perleman bi êk deng çimkî em perleman girêdayî pênc fraksyonan e. Ew fraksyon girêdayî pênc layenên siyasî ne. Layenên siyasî. Yanî meselen yê Goran wekî Goran çawa hizir diket Êketî Partî û Lanêt Îslamî her wasa ji ber hindê jî yanî ew fişara me heye dê bi rêka serkirdayeta siyasî bîtin. Em zanîn serkirdayeta siyasî di Herêma Kurdistanê de ne serokê herêmê wek şer'iyeta xwe maye, ne parlemanê me wek şer'iyeta xwe maye, ne gelek wezîrê me yê ji kar hatine derêxistin. Ji ber hindê hem rewşa me ya herêmê ya aloz e û hem rewşa me li Bexdaya aloz e û rewşa aborî û rewşa siyasî û heta rewşa diplomasî. Ji ber hindê yanî endam parleman bi rêka partayê çûne wir yanî herê bi rêka parta xwe çûy û heta heddekê bilind neçê ji biryarê di parta xwe derkevîtin. Ji ber hindê ez bawer dikem divêt mirov awayekê yanî waqî baxivîtin ka evroke endam parleman şêt serbixwe ne li vêrê li Ewropa jî endam parleman girêdayî fraksiyona xwe ye bi rêka partekê bi lanekê siyasiyê hatî Ewî bixwazî nexwazî heta astekê bilind zor e. Divêt ew girêdayî ewê fraksiyonê, ewê serkidayetî, ewê layenê siyasî bît yê ku bo wî deng kom kirîn û kirî endam parleman. Mamosta em dê vê peywendiyê wergirîn û vegerîne ve timamiya bernameyê. Kak Mihemed êvar baş. Baş kak Bulbul. Serçavên min zor zor spas. Fermo bira. Baş çawanî baş î. Zor zor spas memnûnê te me. Wela bexêratî mîwanê te dikey. Zor zor spas. Fermo bira. Wela kak Bulbul ême neşên parlemanî xwe rêk bixeyn. Ême neşên parlemanî xweman rêk bixeyn. Çawa li Bexda çi dikey loma? Yanî ême ne Bexda çi dika loma? Ême eme emin êta ge min malî xwem xirab bî ku malê cîranî min deşêm li malê cîranî xwe çi bikem? Yanî şerme bo endam parleman biste Bexda. Etûd ewel car êta Bexda دەگۆتە پەڕلەمانکارێ مە دەرێ بڕۆ لە پەڕلەمانی خۆت لە لە هەولێرێ تێکە هنجا وەرە ئێرە قسە بکە زۆر. ئاخافتن بکە ئێمە نەشێین ماڵێ خۆ تێ بکەین چ چ شوولمان هەیە لە بەغدا زۆر. ئەوەل جار ماڵی خۆ تێ بکەین لە هەولێرێ هنجا بچینە بەغدایە. زۆر باش مەمنونیت ئەمە مە پەیوەندی هەیە هەڤاڵان بەلێ مامۆستا بەری ئەز پرسیارا کاک محەمەدی بهینمە جەنابتە جەنابێتە بەحسی هندێ کرد کو ال دەستپێکا بەرنامەی کو دەما شاندێن هەرێمی دێنە بەغدا هیچ ئەم بیژین گفتوگۆ یان ئەم بیژین لێک تێگەشتنت گەل ئەندام پەرلەمانی نە کو بچن پشتی هنگیت گەل ئەم بیژین هەر کەسەکی دی بڕوین نەخارێ ئەو ئێک ئەو نابیتە ئەگەرە کو بەغدا بگشتی سەروکی حکومەتێ و سەروکی پەرلەمانی و هەر ئەم بیژین لایەنەکی دیە سیاسی کێماتی تەماشەی پەرلەمانتارین کورد بکەت و هەمان دەمدا وەختی پەرلەمانی کوردستانی ئەڤە بیت حالی هەرێما کوردستانی ئەڤە بیت چەند لاوازیەک دایە بەر چاڤێن حکوومەتا بەغدا هەمبەر هەرێمێ یەعنی هەرێمێ ئەپ لاواز نابینیت کو هەکەر مەلڤێری پەرلەمان نەبیت مەلڤێری حکوومەتەک ئەوسا بیت کو وەزیر تێدا نەبن و حەتا داویێ ئەم ئەولی دی بەحسێ هندێکین کو شاندێن هەرێمێ تێنەوێرێ و گفتوگوێت گەل هەوە ناکەن. یەعنی مە لە دەستپێکێ گوتی نەخۆشیا مام جەلال هەڵویستی کوردا بەرامبەری بەغدا لاواز کرد دێ حکومەتا مالکیە خولایەکێ دا وەختێ کوردا گوتیان بەشدار نابین مالکی هاتە هەولێرێ û şandeke Emrîka jî hate Hewlêrê ku Kurd beşdar bin. Lê hikûmeta Ebadî de got dê bê Kurd çêkem nehat ne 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 şandek ji Bexda hat ne yek ji Emrîka hat. Manayê Kurda yanî kartê fişarê anê gîvaştinê di Kurda piştî nexweştina Mam Mam Celal lawaztir ket. Piştî ku me pitir pişta xwe daye Şîa û me pitir pişta xwe bi Sunna germ kirî çunkî derbasbûna destûrî de Şîa pişta Kurda girtiye ke destûr derbas nedibû nivîsîna destûrî jî Madê 140 bît ew madê dî hemî destûrî de ku di xizmeta Kurda de bin. Ji ber hindê jî yanî tarîxî yan hemî gava Sunna zordariya li Şîa kirî û li Kurda kirî ja ku bijin dijminê dijminî ji ber hindê ku pitir Şîa nêzîkî me bûyne û pitir Şîa di serdema şoreşê de li çiya jî bûyne digel Kurda bûyne. Lê hêdî hêdî me ew karta yan ew karta givaştinê yê ku bera nûke me digel Şîa bi kar tîne em hêdî hêdî wê kartê ji dest dideyn. Êdî hêdî hêdî Şîe jî xwe ji me bi dûr têxin û ne rêkbûna nav mala Kurd û ev rewşa ku li Hevlêrê çêbûyî parlemanî û serokê herêmê û ev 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 du sê berekiye ya di nav mala Kurdî de hey helbet ev ê mesajeka geleka lawaz ya de dost û dijminêt me ku ew jî va xalêt lawaz ew ê ku ev rûke di herêmê de heyn li hemû astê siyasî, diplomasî, aborî yê wekirî ku wekî caran wê sanga caran Bexda teamul û serederiyê digel Hevlêran Kurdan neketin. Zor baş e. Mamosta, tête gotin ku ku berî çend roja jî ez bijim duhî bû û berî wê jî ku bangeşeyan em bijîn dengewê wê hebû ku dê Nûrî Malikî seredana Silêmaniyê ketin. Û Nûrî Malikî seredana Silêmaniyê kir û Me dît hate pêşwazîkirin wekû em bêjîn mêvanek û hate rêkirin ve. Seredana Nûrî li malekî. Bo Silêmaniyê. Bo xurtkirina peywendiyên navbeyna herêmê bû digel Bexda yan jî seredaneka hevalînî û dostayîniyeka kevin bû. Çinku gelek deng û li ser bilind bû ku Nûrî li Malikî seredana Hewlêrî Silêmaniya kirî û dibîtin gelek ji xelkî, ez dê wê bijim ya ku xelk dibêjît yanî layenê Silêmaniyê bi layenekê xedar daniyasîn ku seredana Silêmaniya kirî û yê hatiye pêşwazîkirin û heta dîmayê. Kî wediketin ku bi vî şêweyî temaşeyê serkirdeyên Silêmaniyê bête kirin û bi vî şêweyî ew seredane bête li qelem dan? Çaverê nahête kirin ku rojekê Nûrî li Malikî seredana Hewlêrê yan Dihokê jî biket. Yanî mirov dema ku guhdariya serkirdê siyasiyê di Kurd diketin, guhdariya torê komelayetî wekî Facebook û Twitter û eva layena diketin, di ragihandinê û di rojnameyê de tişta dibînîtin, li wê rê hingî xema mirovî mezintir lê ditin ku miletê Kurd miletekî nê siyasî ye, bi şêwekê waqiî serederiyê digel bûyer û pêşhata naketin. Serkirdayetiyê me yê siyasî û xelkê me yê siyasî pitir wek şaira reftarê digel rewşa siyasî dike ne wekî siyasetmedara. Siyaset hunerê mumkînat e yanî tu şê çi bikey ew e siyaset. Ema tu neşê çi bikey tu bêjî ew dê bite şair. Divêtin kurd êdî şaira û siyasetê jê cuda ken. Evroke pêşmerge çiyaîranî ne 4-5 milyon miroveka divêtin tu xoşgezariya guzeriya wa bikey, tu mûçê wa bidê, tu arasteyê wa bikey, îdara wa bikey, berevanî jê bikey. Evro ke ew nîne em li gor dilê xwe axivina wekî şairekî bêjîn. Malikî nûke sed kursî di perlemanê Iraqê de hete hên Malikî kesekê pêşmerge bû li gel pêşmergeyê. Kê ev şairek kire serê xelkî de mamosta ez li êkî kevê rahîm. Me me gotî yanî va 20 û çend salê ku piştî 91ê de Kurdistanê kar nekiriye ku di mesela hizir de, di mesela avakirina mirovê Kurd de kar bikin. Yanî pitir xelkê me hatiye xapandin, pitir xelkê me Yanî em nike lê binêrîn peyveke heye dibêjinê kultur an bêne rewşenbîrî. Peyva rewşenbîrî ya ji çandin hatî yanî ya ji cot û kêl zîraet hatî. Ev rû ket Kurdistanê de ne cotyar erdî dikêlît ne rewşenbîr di mejî de dikêlîtin. Yanî ne rewşenbîr çandinê di mejî de diket ne cotyar di erdî de diket. Ber hindê wî demî jêhatî întîma namînîtin. Êdî ne giring e tu kurd bî an kurd nebî ne giring e tu çi te çi divê tu dê behsê wî tişt dikê bo te tête gotin. Yanî tu ji mirovaniya xwe dikevî. Tu corekî koletiyê di mirovî de çêdibît. Mirovê me di xwe de nehatiye azadkirin, hezra xwe biket, malekî dijminê me bît baş e an xirab e? Em boçî dê em boçî dostekî bikeyne dijmin yan boçî dijminekî hêşta bi hêztir li bêxîn? Evroke helwîstê Herêma Kurdistanê gelekê bi hêz e, Tirkiye û Îran û Bexda dijî me bin, DAIŞ dijî me bin. Yan jî evroke çune bît Şîe, bereyê Şîî dijî DAIŞ e û Kurd jî dijî DAIŞ in, DAIŞ dijî me her duka ye. Û Tirkiya vekiriya harîkariya DAIŞ diketin. Dema em digel Tirkiya bîn em kurdayetiyê dikeyn. Dema ku serokê herêmê berê her kesekê supasiya Îranê kir ku li devera Mexmûr harîkariya me şerê DAIŞ kirî. Yanî divêtin xelkê me êdî eqlê xwe, mentiqê xwe bi kar bînîtin. Sibehiyeke Nûrî Malikî bête Hewlêrê ew xelkê ew komêntê hatine nivîsîn, ew postê Facebookê û serkirdayetî siaxivê xwe gotîn. Ew dê hingî çi bêne xwe dê çi bêne xelkê xwe divêtin serkirdêt me wextê diaxivin astê xwe yê bilind baxivin, baxivin ku sibehî şerm ji axiftinê dixwe nekin, Bîtin gelek serkirda jî ev babete em bêjîn zivirtir lê kire di nava cadê de wekir ku xelk jî pê baxivîtin. Yanî çend giring e ku serkirde dema pêngavê tavêtin li gorey wê pêngavê berpirsiyane bîtin. Çimku dê rojekê dê lê pêçîne we digerê Baş e Sedam Husên Enfala bi serê me îne û kêmiya komkujî bes em çûne Bexda me diyalog digel kir. Ew hingî normal bû, şerm nebû. Ê Malikî hatiye Kurdistanê diyalogê diket. Berî Malikî jî Selîm Cibûrî hate Silêmanî nehate Hewlêrê. Yanî tu vê pisyar ji xwe bête kirin. Selîm Cibûrî piştî lêdana perlemanê sî heyva çar, Selîm Cibûrî hate serokê perlemanê hate Silêmaniyê, nehate Hewlêr. Serokê nuke Malikî jî çû Silêmaniyê. Tu vê ew pisyar ji Malikî û Selîm Cibûrî bête kirin bû çû wêrê. Tişt û xala diya giring evroke Berê Şîeyê vedbîtin, nuke dinya yê kargehê xwe dibene Îranê, yê rêka Îranê ya vedbît, berê Sunneyê vedbîtin, Bo Kurda kêşek baştir e di nava perlemanê Iraqê de piştevan û dilsozê Şîa bît yan piştevan û dilsozê Sunna bît yan jî darît nîvekê rabigirît bo yekê ku heke rojekê layenê dî lawaz bû ev dîv da neçît. Di hêla dîrokê de wextê Iraq sala 21ê çêbû heta 2003 ku Saddam ketî, Herdem sunne wekî li hingê ser hukmî bûyne, herdem wa zulmkariya li kurdî kurda kirî û hemî çekê xwe yê bi kar înay. Ji 2003 were şîe nûke yê hukimraniya li Iraqê dikin. Ev rûke meselen bêjin bereyê sunnî û şîe ke mirov ser ve hed bera baxivîtin. Serkedayetiya va herdu bereya Tirkiye û Îran e. Ev rike Tirkiya, rewşa Tirkiya bera aloziyê çîtin. Duhî Emrîka bingehê xwe eskerî ji Siûdiye îna Qatar. Ev rike guherîn Rojhelata Navîn guherînê têne kirin. Bereyê Sunniyê bera lawazî çîtin. Bereyê Şîeyê bera vekirînî çîtin. Em nabêjin ku em dostê Şîa bîn dijî Sunna bîn an dijî Îranê bîn an dijî Tirkiya bîn. Divêt Kurda joreka pêkhatî hebî ji hemû layanê siyasî, pêşhatê piştî ku nemana DAIŞ Kurdê çi pêngav havên, guherîna Rojhelata Navîn a mezin, guherîna vê xerîtê, piştî sedsalê mesela Lozanê, piştî ku Şîe neman Kurd dê bera çi qonax çin, xwendinê tawê pêşhata çi ne, divê ev rûke jorek heba ya hevbeş li Hewlêrê dewam kiriba, xwendina wa bo Kurda li gel Perlemanê Iraqê çi bît, Serokê Komarê çawa bîtin, wezîr û konsolê me çawa bîtin, evro wezîrê darayî li Bexda Kurd e, wa çima mûçeyê xelkî nafirre ketin? Divêt em têbigehîn desthelata wezîrê darayî çi ye li Bexda, desthelata endam perlemanî çi ye, desthelata wezîrê dî çi ye, divêt xelkê me êdî têbigehîtin, têgehiştina va tişta bi sanahî ketine wa bi zehmet e. Zor baş e. Mamosta em dê va peywendiyê wergirîn vegerine ve temamiya bernameyê. Kak Azad êvar baş. Elo. Êvar baş kak Azad. Êvar baş kak Bilbil. Ser serê min fermo bira. Xêrhatina mêvanê berê jî dike. Zor zor spas fermo bira. Zor spas. Kak Bilbil yanî wekî kak Muhsinî amaje pê kir ku eger siyaset ne huner û ne şer e. Belê. Ez jî behs dikem ku rêvebirina dewletekî wekî Iraqê bi ser esasê atîfe û tewafuqatê siyasî nayête rêvebirin. Varvegereke ye ku dibijinê Koma Giştî ya Îrada Xelkî Iraqê wekî berêzî wî amaje pê kir ku parlamenter çite parlemana Iraqê sînda ya ti bes bi dax be. Yanî ew parlemanê Iraqê ku li madda êk ya xwe bêjî dîbacê bigire pêşekiya wî heta çend madde 143 44 ê jî here pitir jê 140 madde ne. Nîne, tiştek nîne. Bi kutleyê siyasî di Iraqê bila hemî gelê Iraqê baş bizanin çend madeyekî distûrê têne cêbecêkirin ku tenê wextê hikûmet teşkîl bit şûl bi distûrê ve ye. Distûrê Iraqê ji sê fasla pêk tê. Bes eger kutleyek wekî dewletilqanûn yanî karesat li Iraqê ew e kutlek bi navê dewletê qanûn min vê bê layengirî bax bim kak Bilbil wekî kesekê akademî ku kî ye eve ke ser çi kî silaenê ye ne wekî kesekê akademî ku distûr çi tê de sê fasla pêk tê. Eger biga vê muqarenetê ku mezintirîn kutle berêzê kak Muhsin dizanim kutle Ehrar û Hevpeymaniya Niştîmanî ya Şîe ye ku Nûrî Malîkî serokatî dike. Xelkê Iraqê, cadeya Iraqê nizanit Nûrî Malîkî çi kiriye, ew şer, ew tayîfî, dûberekiya tayîfî, bi milyarha dolara bûca Iraqê bi heder da, nek bo gelê Kurdistanê. Niha yanî bila hemî partiyên siyasiyên Iraqê dizanin ku du'fa demokrasiyetê ew e, li wextê dengdanê yê zan û nezan êk dengê hey. Eger ne emsalê kutleyê wisa ne diserkeftin kak Bilbil. Xala duyê jî ew e kak Bilbil yanî di sehkê Iraq bi dax ve yanî here baş deqe destûrî bixîne nîne evê bil Iraqê tête derbaskirin yanî bi rastî çi rêziyetek çi îhtiramek bo vî destûrê nayête girtin. Here ma ji mada ewilî ve kak Bilbil wekî min behsê kir evê Kurd çend madeyekan xwe dibîne eger kutleyek hebe di navê dewletê qanûn dê ey ser esasê qanûnê bi dax ve elfûbaê qanûnê nizanin yê tatîn hikûmet digirtine dest teşkîlê desthilatê kirîne ji ber hindê ez dibînim kak Bilbil xelkê Iraqê û Herêma Kurdistanê jî dizanin eger eger siyaset hunerê çawaniya siyasetkirinê bi destxistina berjewendiya bit destûr ez dibêjim şe'reke xeyalê gelê Iraqê xewneke kengî ev dest ev partên gendal neman desthilatê de wî demê di destûr ê de cih bi cih kirin. Yanî ew e ew e şe'reke nav nav kirîne xelkî de xelk baş zanitin kak Bilbil ev ê Iraqê derbas bitin Ez hêvîdar im xelk xwe huşyar ke bê layengiriya her partekî. Biçin êk êk deq destûrê bixwînin û muqarene kin ka partên siyasî çi diken û parlamantar çi diken û wezîr çi diken û desthilata dadweriyê çi dike piştî hingê bên bax bin ka mafên destûrî û siyasî û aborî û medenî hevwelatiyan çi ne û zor spas. Zor zor spas. Me peywendî heye hevala. Bila ev e dîmahîk peywendî bû kak Azad çimku min dem nema. Mamosta ez bawerê me te baş guhil kak Azadî bû. Biştin çi rêz li destûrî nahête girtin. Ev rûke rêvebirina dewletê li ser esasê atîfeyê nîne. Ev rûke hosa em bijîn karet gel xelkî nayête kirin. Ev kesê ku destûrî bi rêve dibin hîç li elîf û bêya destûrî nizanin. Ev rûke ev e hemî keftîne destê hindek kesên nezan. Hingî dê Iraq azad û rizgar û kar bi destûrî ket. Wextê ev hizbên gendal û heta dîmayê nav wî lê înay nemînin. Cenabê te min êk pisyar bû heye. Tu dibînî me Iraqek maye bi navê hikûmet û bi rêvebirina destûrî û tetbîqkirina hemî birgeyên destûrî yan jî ev e hubreke li ser wereqê û kar pê nayête kirin. Yanî ez bar dikem spas bo wî hevalî yanî pisyarê gelekî lojîkî hatine kirin. Ez bar dikem di her sê kitêbê di esmanî de yê ku sê olê esmanî de ew tê ku kitêbê we de hatiye kirin her sê kitêba Tewrat û Încîl û Quranê de hatine kirin. Heker ew hatibane cêbecêkirin, ev karasetên mirovatê nedihatine kirin. Yanî ne ku ew e distûr hatiye nivîsîn û nehatiye becêcêkirin, ev tiştên felsefî, olî û distûrî di hemî dinyayê de ke bi cê ne cêbecêkirin êdî di dinya bi heşt li wêrê bîtin. Mirov heke seheke te Iraqê yan dewletê Ereba yanî heke nizam ka çendem heye, dema ku şer di Almanya de şerê sih salî mabêne Protestant Katolîk çêbûy. Pişt re li 1648 ê de peymaneke aştî çê navê Westfalya gotî her netewek bîte dewletek. Ewropa li 1648 ê her netewek bû dewlet. Piştî nemana Împaratoriyeta Osmanî, piştî Şerê Cîhanê Yekem Ereb êk netewe bûn bûne 22 dewlet. Ewropa gotî her netewe bîte dewletek, Ereb êk netewe bûne 22 dewlet. Çunkî Ereba dewlet ser netewe çê nekir. Ereba dewlet ser binemal û mezheb û aîle û taîfe çêkir. Ji ber hindê esasen dewletên erebî su dewlet ne dewlet in. Îmarat û memleket û sultan in. Eva di Iraqê de hey yanî hemû dewlet erebî de ne dewlet in. Ya xala dî ku behsê gendeliyê kirî an jî ku dê Iraq berew çi çitin, ew welatê di ser samanê sirûştî jîn demokratîk lê nayête kirin, ew welatê ser baca dijîn. Nika di Ewropa de her kesek baca xwe didet, her kesek dengê xwe didet, her kesek jî guherînê ketin. Di Ewropa de hikûmet ji miletî lawaztir in. Feqîrtir in bo para. Di va devera de hizb ji miletî dewlemendtir e, hizb ji hikûmetê dewlemendtir e, hizb ji perlemanî dewlemendtir e. Di va devera de serok ji hizbê muhimtir e, hizb ji miletî muhimtir e. Yanî têgihiştina vî xelkî ser kudetayê hatine fêrkirin. Li vê deverê kudeta û înqilabê eskerî serê miletê me hatine çandin. Hêjta me têgehê siyasetê fam nekiriye ku siyaset ew e Mirov ji hişmendiya eşîretê, ji hişmendiya qebîlê, ji hişmendiya perestgeha derbazî sekulariyê dibîtin, derbazî medeniyetê dibîtin. Ev e nehatiye kirin. Mesela gendeliyê jî ji Habîl û Qabîl ya dest pê kiriye. Yanî dema Qabîl Habîl bû çî kuşt? Ma sera çi kuşt? Yanî gendelî her hebûye. Wextê dewlemendî hebît yanî gendelî heye. Dewleta Iraqê bi nav ma dewlet yan jî wekî ku me gotî dewleteka muesesatî û durist e yan jî hubreke li ser wereqê. Di nav dewletên erebî de çi dewletên muesesatî dam û dezgehî nînin. Iraq eger Îran, Îran û Rûsya û Emrîka neba ji mêjê Iraq de bite gelek parçe. Iraq wekî form dewlet e di nava erka xwe de dewlet nemaye. Herêma Kurdistanê jî di formê xwe de hikûmeteke herêmê ye. Bes di nava erka xwe de piştî dê gele sinorê her du hikûmetan e. Zor baş e. Durustkirin yan em bijîn hebûna lîsteka em bijîn ya êketî û goran ku xwe bi êk lîst dan yasîn nava perlemanê Iraqê de boçî ziviratiya hindek layena lê keft û gotin dengê Kurda şinî bi durustahî li Bexda bûne gelek qet lêk vebû. Ev e dengê Kurda dê lêk vebîtin bi êkgirtina em bêjîn êketî û goran li Bexda yan jî şinî dê tiştekê nî hebîtin û hêzên dijî dê hêne di nava wê lîstê de. Yanî em destpêkê me behsê nemana piştî DAIŞ kir. Pezina min ew ew tewqîta ku Yekêtî û Goran bûyne êk, ew bi hundê bû piştî nemana DAIŞ Kurda çi pêş hate bîtin. Ez hêvîdar im partî, layenên dî, pkk parçê dî joreke hevbeş çêken bo guherîna xerîta Rojhelata Navîn û piştî nemana DAIŞ ku bişên xwendin hebin û xwe bikene hêzek, êdî dewrê xwe bibînin, êdî Kurd ji wê qonaxê derbas bin, xwe teslîmî qederê û mucîza bikin. Her wisa layenekî ku ev rûke îdîayê bi dewletê û referandûmê diketin, şûna ku Silêmaniyê pirsgirêk û problem hebe mabeyna Yekêtî û Goran, ev ê Yekêtî û Goran nûke bûne yek, wêrê aramiyek wêrê peyda bû, bo referandûmê baştir e, bo dewletê jî baştir e. Xala duyê ku Yeket Partî digotiye em gel Goran narûnîn, Goran got em gel Yeketê narûnîn, nûke navê Goran nema, nûke Goran û Yeketî bûne yek bere hingî bû partî îhraç navê çi digelî û bere rûnte xarê, Bo goran jî îhrac navê çikim navê xwe naçina vê berekê dê çîtin. Yanî gelek xalê îhraciyê di mabeyna partî û goran de ne ke ew xal ji holê hatine rakirin û çend. Du du eşire jî yê ku dibigirin baş e, du malê ku dibigirin baş e, du bajarê ku dibigirin baş e, ne li ser hesêba layenê dibîtin. Ev rûke şîna bêjin pênc fraksiyonê li Bexda heyîn dê bêjin çarê te heyîn. Îşallah sibehî du bin û sê bin an bite êk jî. Ewî demê dê yanî nêzîkî êk bin dê çawa jêk vebûne hebîtin. Nûke em bibayne heft fraksiyon da bêjin aha wala em dê dengên me zêde bûn dê pitir jêk vebûn. Em ji pênca bûyne çar. Yanî bere pêngaveka baş çûn. Sibehî meselen îslamî jî yê ku dibigirin dê bîne sê fraksiyon. Dê hingî bo rûniştinê sê kes bin şîna pênc kesa bên. Şîna partî pişte Silêmaniyê digel Goran û Êketê rûnişt bo êk la. Dê hingî deng nêzîktir bin, dê xelk kêmtir bîtin, dê tiştekî praktîkî bîtin. Ji ber hindê ez bawer nakim ev du salê derbasbûyî, ev dewrê perlemanê derbasbûyî jî fraksiyonê Kurdî ê girtî bûyne û ev ê dewrê di va du sala de heta vên ev ê deqe birûne xarê fraksiyonê Kurdî di Bexda de ê girtî bûyne heta nike xaleke biçûk jî di nav mabeyna wa de di meselê çarenivîs de beramberî Herêma Kurdistanê beramberî xalê beşê bo xelkê Kurdistanê em Bexda de êkdeng bûyne. Zor baş e. Cenabê te et lijna koç û koçberan de heye et nava Perlemanê Iraqê êk ji endamên vê lijnê. Ez bawerê me et heftiya borî de cenabê te geriyan hebû yan em bêjîn çend xandinek û dîvçûnek hebûn ka dê heker hatû em bêjîn prosa azadkirina Mîsil dest pê kir. Dê çi cih bo vî xelkî hebin, ew ê aware bin yan dê berê xwe dene kîrî ev xelke. Hewe çi kiriye bo vê çendê heker hato çinku behs tête kirin li nêzîk welê hatiye evrûke ku dê li nêzîk prosa azadkirina Mîsil dest pê ketin. Hewe çi kiriye bo awara. Belê, em hefteya derbasbûyî digel em çar endam yê Lijne Koç û Koçbera digel Serokê Lijnê bi xwe û digel cenabê Wezîrê Koç û Koçbera Doktor Derbas me seredana çend dam û dezgehê di Hewlêr kir yê di emnî parêzgehê. Her wesa me seredana Dêvege kir û em çûne Mexmûr me hinde cih destnîşan kirin bo çêkirina xîvetgeha ku li gor ew kombûn û ew boçûnê ku em giheştînê mesela awareya me sê qonaxê danan yan sê xwendinê tên bo awareya heker Mûsilê an jî cihê DAIŞ bi heyvekê hate rizgarkirin. Texmîna 250,000 awareya tête kirin. Heke du heyva pê helbîtin texmîna nîv milyon tête kirin. Heke bi heta çû pênc şeş heyveka heta milyonekê tête texmîn kirin ku aware bên. Ev aware bi dû texmîna me pite tête kirin ku berew Selahedîn biçin. Çunkî hem ev xelke di nav DAIŞ de bû, gelek pêşmergeyê me hatiye şehîdkirin, birîndarkirin, gelek xelkê me tiştî kesiyê çêbûn ji mala ji mal birinê, jinkê di êzidîya xelkê dî hindek nakokiyê di kesayetiyê dirust bûyn, ew sunne ne û ev e kurd in, gelek egerê teyên ku ew pitir berew Selahedîn biçin ku her wêrê sunne ne û hew ew nakokî belkim nebin û xala dî gelek awareyê li varayê teyên, Kurdistanê bi giştiyê teyên, erdekê wekî Şeqlawa, Serjimêriya we 25,000 kes in lê 30,000 awareyê lê heyîn. Ji ber hindê ez bar dikem yanî hatina awarê di Kurdistanê êdî ji hêza wa, ji enerjiya wa, ji wergirtina wan meztir e. Ê tê texmînkirin ku piraniya we awara berew xarê biçin lê dîsa me amadebûn heye ku ew xîvetgeh li Dêbege û li derdorê di Mexmûrê û li Zimar û Layê Şingarê nukeyê amadebûnê têne kirin, xîvetgeh têne çêkirin. Helbet bi rêka Hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî bi harîkariya wan, bi harîkariya Rêkxirawê di nav dewletî û bi harîkariya Wezareta Koç û Koçberan nûke kar tê kirin û lijneke hevbeş hatiye kirin bo serperiştkirina wan xîvetgeha û em çaverê ne hîvîdar în ku xelkê me çi li Mûsilê çi li cihê dî bîtin êdî têra xwe nexweşî dîtin nexweşê ta bi dîmayî. Zor baş e. Li vî demê mayî em deyîne ser wî qerî ew ê ku hikûmeta Iraqê tête gotin ku hindek wergirtiye yan jî dê wergirîtin. Ew qerê banka nîvdewletî ku dete hikûmeta Iraqê wergirtiye yan dê bi qonax qonax wergirît û heker hat û wergirt bît yan wernegirt bît bara hikûmeta Herêma Kurdistanê dê çi bîtin bi vî qerî de? Yanî qerê ew dîşmê jî ev qewdî hatiye xwendin û dengdana ser hatiye kirin ku pare bêne wergirtin dê mecmueka qonaxa re pare ne wergirtin. Ya duyê wergirtina wa para. Êk car nahête wergirtin. Erê wergirtina wa para Yanî kêşa me ne ew e ku li Bexda pare nînin. Bexda bi xwe eva du sal e parê di herêmê dibirîn yanî. Xetayê di Bexda, xetayê di herêmê hemî kêşa de du lat gunehbar in. Bes meseleka rêjeyî ye bêjin ev e heftê sedê ev e sîh sedê. Yanî ew parê ku Bexda nate min ne ji ber hindê ye ku pare nînin. Çimkî li Iraqê de ji derveyê va sê parêzgeha xelmûçeyê di xwe werdigirtin. Yanî ji Kerkûkê bîre heta çine Basra. Ji ber hindê ew pareyê tên heker Pişka Kurda tê de jî bî nadene Kurda. Çunkî pişka Kurda yê dahatiya Iraqê wek neft jî daye hey. Çunkî neftê ew em tên dahatiya Iraqê şeş sedê ji wan ew Kurd wergirin 11 sedê ew ê ku ji Iraqê tê lê nûke wê jî nadene me. Ji ber hindê Ebadî hate parlemanî vekirî axivî gotî ez digel Kurdayê axiftîm min ê gotiye Kurda. Hûn neftê firoşin dahatî ewa para bidene me em dê mûça deyn. Heke hûn nedene me hûn mûça biden. Gotî Kurda her du qebîl nekirîne. Ev di perlemanê de hat vekirî Ebadî wisa axift. Vêca axiftin çend rast e çend ne rast e çunkî perleman ne cihekê tenfîzî ye divêtin cihetê tenfîzî li vêrê Yanî hikûmeta heger ew herêmê. nebît bo cew mûçe nebin ew parê qerê hikûmeta Iraqê wergirît ew jî bo herêmê nahête firêkirin. Yanî li gor dîtina min li gor xwendina min ku çi belge destê min de nînin bes wekû parê diyet eva du sal e ku 11 sedê gel dahatiya herêmê heta nike nedaye Kurdistanê. Herêm dê şêt fişarekê dirust ket bo wekê ku wî parê wergirît yan jî heger wernegirît baştir e çimku dana em bêjîn demek her vêtin herêm wî qerîb de teve bi zivrîn teve. Herêm heke bi esebiyet û torebûn û bi eqlê eşîretê bî dê barê me girantir lê bîtin. Divêt herêm ewroke bila tenazulata bo Bexda biket ser xatira xelkê xwe, ser xatira şehîdêt xwe, zarokêt xwe, xelkê xwe. Xelkê me roj bi rojê hêt mirîtin. Ev qeyrana aborî ser vî xelkî, newergirtina mûça, ev aleme bi melayîn melayîn trilyon dolara zerer kir. Yanî xelkê me yê ma rawestiyay divêtin Herêma Kurdistanê ser xatira xelkî û şehîda serkirdayetiya Kurd çine Bexda wa tişta wergirin ew ê şên wergirin. Ne şert e illa tu çi daxwaz key ewa tişta wergirî. Lê Herêma Kurdistanê ya wextî derbas ket. Meselen hatina Malikî bû bû Silêmaniyê. Malikî sed kursî ket hên beşekî muhim e di perlemanê Iraqê, beşekî muhim e di hikûmeta Iraqê de, beşekî muhim e di pêkhata Iraqê de. Em nûkeyê Malikî wekî Seddam qelem deyn. Em sibehê biçîne wêrê, hingî xelkê Malikî li perlemanê de dengê xwe digel me nadetin, heker em li vêrê Malikî wekî Seddam û bêjin ka birayekî wisa wisa ye. Divêt Kurd diplomasiyeta xwe bikar bînin, Kurd ji înata xwe derkevin, Kurd ji eqlê xwe yê eşîrtî derkevin. Divêtin eger em neşên dijmina bikeyîne dost bila dostê xwe nekeyîne dijmin. Zor baş. Hîn wekû parlamentar çend kar ser wê çendê dê ken yan diken heker ew qere bête wergirtin qerê banka nîvdewletî bo proja bît bo xizmetguzariyê bît ne bo mûça bît û bête xarin û cihê wî çi nebît çunku wekî me berî vê gavê gotî her dê wî qerî wextek dihê dê vegerînî çend giring e ew qere di projeyên xizmetguzarî de bête bikar înan ne di milmilaniya siyasî di navbeyên nav parlemanê çunku xelk dibêjît ev rûke parleman bûye cihê milmilana siyasî ka dê çi bo vî bît çi bo êdî bît hay ji projeyên xizmetguzarî nemaye. Ev qere jî dê her bi milmilaniya siyasî de çît yan dê bo hindek projeyên xizmetguzarî ku xelk mifadar bî jê. Yanî helbet ew parê têtin divêtin beşekê mezin bo proja bêt lê ew proje ne dê bo Kurdistanê bin dê ew Divê proje yan kar li ser hatiye kirin mamosta? Ne yanî min gotî ew projeyeke hebin jî bi Kurdistanê Bo Kurdistanê nînin dê bo hêç. dê bo Bexda bin helbet wêrê lijna lijna meselen darayiya hey lijna çavdêriya hey lijna nezahet parlemanî dayê hey ew pitir dê karê xwe bikin çike ez ne towa lijna da me ji ber hinde hinde hûrkarî hene ez nizanim û ez nabêjim jî Bexda hikûmeta Bexda an layenê şîî gendeliyê nakin lê tiştê giring em hewceyî wan e ew ne hewceyî me ne ji ber hinde em neşên bêjin ew hîn gendeliyê dikin em çên bêjin ewa Ew tiştî tûnşên bidene me yan em hinde pêngava li dîfa biçîn. Divêt heta nûke pênc şeş cara hikûmeta herêmê şand çûbane Bexda da hindek wergirba. Yanî het xelkê me heta kengî hema wisa çave rê bîtin û û mûçe nebît û em jî di înada xwe de bikelîn. Na çi bîtin ev e ne eqlekî dewletdarî ye, ev e ne eqlekî siyasî ye, ne eqlekî hikûmetê ye. Em lazim e êdî ji qonaxa eşîretê, ji qonaxa şoreşê, ji qonaxa çi? Şoreşê dî, qonaxê dî yê şoreşê. Şoreşa diplomasiya hey, şoreşa Peywendiya hey şoreşa xelk dostê me yê dinyayê te heyîn, dostê me yê Bexdayê te heyîn. Ev roke em me bivêt û me nevêt Nucêfî û xeyrî Nucêfî û dîroka wa diyar e di Iraqê de beramberî Kurda çawa bû, dîroka Sunna beramberî Kurda de diyar e. Ê çima em rabîn Şîa jî bikene dijminê di xwe? Yan çima em Sunna bikene dijminê di xwe? Em bo neçên hevsengiyekê ragirin di mabeyna Tirkiye û Îranê de, hevsengiyekê ragirin di navbera Şîa û Sunna de. Lê belê ev e kengî dê te kirin? Wextê êkrêziya mala Kurd bête kirin. Wextê perlemanê me bête karakirin, wextê wezîrên me bêne zivrandin, wextê ku em ji eqliyeta înqîlabata rizgar bîn, bêne ser eqliyeta diyalogê ku bingehê wê li perlemanê tê çêkirin, dewlet bît, referandûm bît, her mafek bîtin, divêtin di perlemanê re derbas bît. Perleman ew dê biryarê did, ew dê bêjit e an ne. Çunke referandûm bît an dewlet bît, projekê yasayî ye, projekê qanûnî ye, girêdayî perlemanî ye. Hingî em neşên bêhne Bexda perlemanê hewê lawaz e û dergehê perlemanê me yê qefil kirî bîtin. Hingî em neşên bêhne Bexda hîn wezîrê me çi giringî bi wezîrê me naden û em wezîrê di goran firekeyne Silêmaniyê. Divêt em ewilî nav mala xwe rêk bêxîn, perlemanê xwe kara bikeyn û nav malê xwe rêk û pêk keyn, em hingî şên bi gotareke hevbeş, yanî Kurda beramberî Bexda xemeka hevbeş nîne. Daxwazeke hevbeş nîne, gotareke hevbeş nîne. Ji ber hindê dijminê me jî dizanîtin ku em çawa ne, nav malê ma çawa, hêza ma aborî, siyasî, eskerî, diplomasiya çawa ne, ew jî baş va xala dizanîtin, eva xalet lawaziyê, ew jî baş bi kar tênîtin. Bexda ji çêkirina Bexda 21 heta nûke hemû çekê xwe dijî me yê bi kar îna, ji Enfalê û kîmyayê û heta dawiyê. Divêt em gazinda ji Bexda nekin, mirov gazinda ji dijmina naket, mirov gazinda ji hevala diketin. Divêt partî û êketî û goran lanet îslamî gandaşê ku dibiken. Bexda camê re hemû çekê xwe yê bikarî nayî. Kes nabîte dijminê xwe topa hêdîka pavêje me. Bes partî şêt gazdaş êketiyê biket, goran çêj partî biket, yekê tu şîvî biketin, karê me eve ye. Heval û bira gazdaşê ku dibiken, ber hindê divêt êdî kurd siyasiyan bîr biken, Waqeyan bîr ken, eqlaniyan bîr kein da ku em ji vê qeyranê derkevîn. Diviya nûke êketî an partî an goran. Projeyek heba, bernameyek heba em dê çawa ji vê qeyranê derkevîn. Ne kêşe ye, Malikî hat nema çi nayê te guherîn. Kê hat kî nayê çi nayê te guherîn. Bes baş e, proje û bernameyê te çi ne ku em ji vê qeyranê derbas bîn. Ew bo ma giring e. Baş e êketî bijît partî ho kire, partî got êketî ho kire. Pa xelk. Pa kî dê vî xelkî rizgar ket? Pa ev xelkê mir bê maaşî. Pa qeyran kî dê rizgar ket? Bila bên çav çareserkirina vê qeyranê bikin. Bila sa cara Malikî bête Hewlêr an pişte Silêmanî. Bo xelkî yanî çi? Xelkî jiyana xwe divêtin. Projeyek hebît me ji vê qeyranê. Zor baş e. Projeyê Perlemanê Iraqê dê çi bîtin demên dahatî de bo qurtalkirina xelkî çi emnî bît, aborî bît, xizmetguzarî bît, rewşenbîrî bît, saxlemî bît û heta dîmayê. Projeyê me gel Bexda ne projeyekî qanûnî ye. Çimkî Yê Bexda bi giştî, rûniştinên perlemanê Bexda bi giştî dê çi proje bin ku xizmeta xelkî bikin? Çimku ez bawerê me demên dahatî de rûniştin dê berdewam bin û karê xwe dê kete ve perlemanê. Yanî em dema em bêjin perleman em dibêjin 26 lujnet. Ew lujnet de dabeş bûn ser hemû tiştê di jiyanê. Yanî tişt qanûnî bîre jinê bigire. Tu dibînî dê tiştekî nû hête kirin bi rûniştinên dahatî? Ez bawer nakim tiştekî nû bête kirin. Çimkî me behs kir Iraq wek naverok nemaye û li Hewlêr û Bexda jî de perleman wek perleman serederî nayête kirin. Meselen êkê wekî Rewtê Sedr got herin perlemanî bigirin, herin hikûmetê bigirin, hate girtin. Hewlêrê got herin perlemanî bigirin, hate girtin. Ê eve dê perleman çi ketin? Perleman divê cihekê bilindtirîn desthilat di dinyayê de. Tu her çi ser vê min vê ez vê pisyarê ji cenabê te bikim. Ewa çêbûye li Bexda û herin perlemanî bigirin û heta dîma hate girtin. Înqîlabek nebû ew jî, kudetayek nebû. Kudeta, peyva kudeta yanî tu şîna hizir, şîna diyalog hêzê bi kar tînî. Eve jî hêz hate bi kar înan. Hewlêrê hêz hate bi kar dînan, Bexda jî hêz hate bi kar înan. Her du kudeta bû. Yanî kudeta bûn ser şer'iyetê, kudeta bûn ser qanûnê. Di her du ale de hate kirin. Kudetayek bû çimkî tu ne bi diyalogê tu xwe ferz dikeyî, ne tu bi dengê xwe xwe ferz dikeyî. Tu yê bi hêza xwe. Tu yê dibêjî tu bêdî te girim, ew hêz e wî demî. Ji ber hindê ku cihê ku diyalog lê nebît, cihê ku qanûn lê nebît, azadî jî lê nabîtin. Mafê xelkî jî lê nabîtin. Ji ber hindê John Jacques Rousseau dibêjîtin her erdekî qanûn lê bît azadiya lê heyî. Ê dema ku qanûn nema, dema ku perleman nema, li Hewlêr û Bexda perleman hatine girtin, ewî demî qanûn namînît, jêr wî bingehî de êdî azadî jî namînît, mafê xelkî jî namînîtin. Zor baş e. Mamosta demê min berev dîmahêkê ve çû. Heke jina bête peyveka dîmahîkê hewî tu şê kerem key. Yanî ez bawer dikem peyva dîmahîkê ya min bît an ya her kesekî bît, di vê deverê de gelek ol hebûyne, Yehûdiyet, Yêzidî, Mesîhî, Bisurman hebûyne. Di vê deverê de netewe, Ereb, Kurd, Tirkman, Mesîhî hebûyne. Di vê deverê de gelek partî jî tên siyasî, Kurda yê Kurda. Divêt em êdî ser wa xala baxivîn. Ev ê di mabeyna netewa de yê wek êk. Xalê di hevbeşê di va netewê di vêrê. Xalê Emwalê kom keyn. Emwalê kom keyn û bilind keyn. Xalê di hevbeşê di mabeyna va diyaneta de heyn. Mesîhiyet, Êzidiyet û Bisurman û filan bêvan. Ew xalê di hevbeş em ser wa baxivîn bilind keyn. Ew xalê di hevbeşê di navbeyna partê di me yê siyasî de. Şûna em li xala bigerin ê ku dijê cuda keyn. Li wa xala bigerîn ku hevbeşên nêzîk êkîn, em hêzê bideyne wan û wa bilind keyn. Da piçekî nêzîkbûnek di nav civakî de, di nav xelkî de, di nav bingehî de û di nav siyasî de çêbîtin û siyaset ne înad e. Siyaset diplomasiyet e, mirov tenazulata diket, danûstandinê diket, wekî Kurda gotî ser xatira xatira û ser dînê kafira. Bila partî di me ser xatira va deykê şehîda va zaroka, tenazulata bo yek û di bikin, tenazulata bo Bexda bikin, da Kurd vê qonaxê de ji vê qeyranê rizgar Ka da bînîn paşî dê çine ser çi dîn yan dê baştir bît. Mamosta zor zor spas bû cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spas. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xoştivî, vê çendê em gehiştine dîmahêka xeleka virûkeya bernameyê hewa yê Vara Badînan. Hêvî dikem em şem piçek xizmeta heweyên berêz bikin, heta muhîn û xelekên dî yên vî bernameyê ji hêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin bi xatira we.